Bircên Amedê û baxçeyên Hevselê hatin dawiya rêvîtiya xwe ya listeya UNESCO'yê. Civîna UNESCO'yê ku di 28 Hezîranê de li bajarê Almanyayê Bonnê dest pê kiribû, de heta heftê Tirmehê berdewam bike. Di heftê Tirmehê de biryara dawiya UNESCO'yê derbarê bircên Amedê û baxçeyên Hevselê de debe eşkera kirin. Çav li rêne ku UNESCO bircên Amedê wekî mîrateya cîhanê qebûl bike. Çok heyecanlıyız. Em pir bikelecanin û em hêvî dikin ku UNESCO bircên Amedê weke mîrateya cîhanê qebûl bike. Ger ji civîna UNESCOyê biryareke erênî derkeve, dê bircên Amedê baştir bên parastin. Ji bo restorasyonê, saziyên navnetewehî dê piştgiriya maddî bidin. Ya herî giring jî, Amed êdî dê bibe bajareke geşt û güzariyê. Böyle bu kadar 82 tane burca haiz. Amedî dibêjin ger UNESCO biryara erênî bide, de aboriya Amedê jî pêş bikeve. Vêdekî wî Diyarbekir re hebe, tişkî baş e ji Amedê re. Sûriyê me em ê paqij bibe, ê xweş bibe, ê turîst werin. Tabii mavazan yani sonuçta o da çiğ turizmce gelişmiş benim. Skayla ma yani daha zav vama bişnasne dünya ma daha zav gelişmiş bir. Dîroka bircên Amedê gelek kevne. Li gorî dîroknasan birj di sala 346 de hatine avakirin. Bircên Amedê 5700 metre dirêjin û 12 metre jî bilindin. Bircên Amedê piştî bircên Çînê, bircên herî dirêj ên cîhanê ne. Hevşaredarên Amedê Gülten Kışanak û Fırat Anlı dê dudeyê Tirmehê de tev li civîna UNESCOyê bibin. Heta heftê Tirmehê jî çav û guhên hemû Amedîyan dê li Almanyayê bin. Gönül Morkoç, Rudao, Amed.